بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Gelî biram me got 12 kes vegerana Medîneyê. Buara Mus'ab ibn Umayr bû. Mus'ab ibn Umayr sahabiye pêxember bû aleyhi salatu vesselam wek me got ew sahabiye got hemû sîfatê başbûnê û xweşiyê û qenciyê tê de hebûn. Ser distê wî dakê Xwedê Teala weke dibêje dibê dilê xelkê vekir. Dilê xelkê ji Îslamê re vekir û xelk bûne misilman. Ser distê Mus'ab ibn Umayr di ehlê ji ehlê Medînê. Û piştre me got me got vêca alem sala 13 de ji be'da Pêxember aleyhi salatu vesselam kara xwe kirin guherine hecê heftê û tiştek insan weke dibêje kara xwe kirin û di nav wanakê de du bîrek jî hebû. Ji ber dema ku mubayaat dua kirine soza dua dane Pêxember 73 zilam û du bîrek bûn. Pêxember aleyhi salatu vesselam weke dibêje ew jî bê çawa ev kesê her hatine berê wan pêxembera dilê wa weke dibê geşek û şewqe deqena pêxember bibînin pêxember aleyhi salatu vesselam jî di wê şewqê de ye. Di wê şewqê de deqena ehlê Medîneyê bibînin. Ev însanê ku bûne misilman ser distê sehabiyê wî berî ku pêxember bibînin. Gelî bira ez ê mizgînî getim wan. Ez ê mizgînî getim wan hedîsa Pêxember de aleyhi salatu vesselam. Pêxember aleyhi salatu vesselam nav eshabê xwe de rûniştiya û rojekê wilo weke dibêje dibê şewqek wî digire û dibakê ehbabî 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 ehbabî. Sahabe gotin lebbeyke ya Resulullah nahnu wa em dora te ne dibê la entum ashabî ya Resulullah baş kî ehbabê te ne naxwa kî ne ew ehbabê te em ashabê te ne dilê welê be gelî bira ehbabê pêxember ê ku bakir kî bûn un Misilman in ew ê ku îman bi pêxember anîn û pêxember nedîtine. Divê ehbabî hum ellezîne seyatûne min ba'dî ve yu'minûne bî ve lem yerewnî. Me pêxember nedîtiye. Kesekî ji me pêxember re nerûniştiye. Gelî bira bere siqeta we îmana we gelek bilind dibe. Behwer kin îmana we negihîme îmana wa sehabiya ye. Xwe nebîze insanekî hindik. Xwe nebîze ne ku bes walla bavê te misilman bû tu tenê misilman î. Ji ber ku îro îro kî insanekî ji me kare vê ji îslamê berdê. Ne kesek heye muhasebayî bike û ne kesek heye pêşayî bisekine rewa ye. Ev kî ji me û gelek mixabin gelek nam miletê me de jî hene belkî dev jî dît berdanî jî dev jî îslamê berdanî jî û û bi weke bêje bi cureteke gelekî mezin jî dibê ez kafir ne xema wî jî. Qesda min em hemû nikarin vî karê hera bin. Baş çi ye goştê ku em pêxe îmana bi pêxember bimênê? Çi ye ya goştê ku em bi pêxember aleyhi salatu vesselam girêdayî bimênin? Ew e gelî bira, ew e ew tişt e ya ku pêxember ji bo wê dibêje we û sîfetê dê we dê ya ehbabî. Em ehbabê pêxember in. Dilê xwe xweş kin. Înşaellah roja qiyametê Pêxember aleyhi selatu vesselam wê îstiqbala we bike û bi xweşbûn ummeta Pêxember e. Ji lewma Pêxember aleyhi selatu vesselam dawê ji Xwedê Teala dike dibe ya Rabbî ya Rabbî bere hîsab ku dest pê bikir ewwel hîsab dest pê ummeta Pêxember aleyhi selatu vesselam dest pê kir. Ji ber ku pêxember hij hij etbaê xwe dike, hij ehbabê xwe dike. Bêje gelî bira, pêxember dilê wî bi vê bi va kesê re hebûn ê ku ji Medîneyê berê xwe danê de. Îman bi pêxember anîne û pêxember nedîtine. Manayê îman bi Îslamê anîne, bi mebade anîne, bi qiyemê anîne, bi Quranê anîne. Ji bo wilo ême jî gelî bira. Çênabê bi tenha em bê wela bavê mu diya misilman e yala ez jî misilman im. Ev tenê ne bes e. Divê ême em vegerin Îslamê bixwênin, em Quranê bixwênin, sunneta pêxember bixwênin, ehadîsa bixwênin, dirûsê ulemaa bihsênin, dirûsê yan camîya de bê, yan xutbê de bê, yan înternetê de bê, yan televîzyonê de bê hek mutabiê nekin. Û gelkî nebîne nebîne tiştekî gelkî giran e. Elhamdulillah îro gelekî wan di înternetê de tişta bela dikin dêrê we lê be gelî bira. Hinek vêca ewidîne flaşa derdixin deqeka. Deqeka tê bînê alimek derdikevî alimekî gelkî mezin derxwe xwe de deqekê tecrê. Guhdariya yê bike. Îhtîmal ew deqa hana kê bibe sebeba islahata ya salek kêm nebî. Ev kesê ha Ev 73 kesê ehlê Medînê hatin gihane Mekkeyê. Gihane Mekkeyê û Pêxember aleyhissalatu vesselam weke dibêje soz dan ku li deverekê rûnin ew jî li Mînayê cihê Remyê Cemerat e Mîna Zîl Eqebe li wê dê soz dane Deqena ew jî bi tizî herin, kes ne ji ehlê Mekkeyê û ne ji wa kesên êgo dibe êgo nebûne misilman, êgo nebûne misilman ji ehlê Medînê êgo bi wara hatine. Ji ber ku ne 73 kes tenê ji Medînê hatine. Hene êgo hatine hê nebûne misilman, ew jî hatine hecê. Ji ber ku hec gelî bira li ser xelkê ferz bû, berî ku berî ku îslam jî werê. Dibe dema ku hatine. Pêxember aleyhi selam çûye deqena herê ware rûnê dênê werê bê gelî bira îcar. Abbas amê Pêxember aleyhi salatu vesselam El Abbas Ebu Talib wefat rehma Xwedê lê bê. Vê carê me El Abbas û El Abbas jî ne misilman e. Abbas jî pêxember e û hê ne misilman e. Pêre çû cem be 73 kesî hebû. Pêxember ew dîtin. Ya Muhammed, ya Resulallah, tu çi me dixwazî? Tu çi me dixwazî û tê çi dê me? Çi ji me re heye? Trabê berî ku pêxember cewabê bidê, Abbas rabê dişexilê. Abbas rabê dişexilê dibêje Divêya xelkê Medînê, Yethrib, ê me dayî zimanê me em vê vê Medînê be ku ewilî ne navê Medîne ye piştî ku pêxember çiye. Berî pêxember herî navê ne Yethrib bû. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje Abbas dirix pêxember de ji war dibêje divêya ehlê Yethrib. Muhammed li vê dê miletê wî li pişta wî girtiye. Û Muhammed li vê dê kes nikarê bigihê dew teadê lêkê. Hê dem ehlê xwe de ye û em ehlê wî ne û em piştgîriya wî digirin bi hukmê xwînê. Erê em li ser dînê wî ne lê kurê me ye. Kurê eşîra me ye. Benû Haşim li pişta wî ne, em bi pişta wî girtiye. Kes nikare bigihê de. Eger un, eger un karibin vê hîmayeta û vê parestiya û vê weke dibêjin vê piştgîriya ku un jê re pêk bênin, Vêca un wî û lef vêca û lef werin bere vêca were werê. Lê eger un sibe wî bibin û un pişta wî berdin û wî teslîmî dijminî wî bikin dev jê berdin ji dihava. Dev jê berdin û piştre xiyanetî pê re nekin. Ev kî vêce dibêje? Ev Ebbas e. Em ê Pêxember aleyhi selatu vesselam ê ku hê ne misilman e. Pê re hatiye. Taban ew dibêjin divê me bawerî bi Pêxember aleyhi selam aniye. Em bûne misilman. Me ahdek ser xwe daye hê em li Medînê ne em ketin dînê Xwedê de. Ya Resulallah utlub leke ve li rabbika. Yê dibêjin ya Pêxemberê Xwedê bixwaze tu çi ji xwe re dixwazî? Taban wextê ku çi ji xwe re dixwazî yanî tu çi ji me dixwazî? Ji bo xetê beramberî vî dînê ha tu çi dixwazî? Rabê Pêxember aleyhi salatu selam ji wan re dibêjê ku in guhdariya min û biya min bikin. De hereka me de, de şata me de û di rûniştina me de. Divê in guhdariya min û biya min bikin. Û divê in destê danê nefeqetê in pêk bênin. Em mihtêj bin yan em ne mihtêj bin. Divê in biya bikin dema ku ez ji we bixwazim. Û divê in her dawa başiyê bikin û dawa xêrê bikin. El-emr bil-marûf we nehy anil-munkar. Hûn dawa wê bikin û divê hûn men'a nebaşiyê bikin û xirabiyê bikin. Divê ku hûn va tiştê heram bikin. Û di va tiştê de, di guhdariyê de û taetê de û di infaqê de û di gotina xêrê de û di men'a şer de û nexêriyê de, di va di va karê ha de divê hûn ji ti kesî netirsin ji xêrî Xwedê Teala. La ta'xuzukum fillahi lewmete laim. Û divê hûn alîkariya min bikin. Alîkariya min bikin û hûn men'a men'a weket bê tadil li dînê me li îslamê û li ji min hûn men'a min û men'a wa ji min bikin wek ku hûn men'a va tiştê helakin zarokê xwe dikin. Eger ev tiştê hewa pêk anîn lê welê bê ha gelî bira mezerin bê meqayîsê baweriyê çawa ne. Wextê ku îman hebê qewî ne. Teyib beramberî dibê çi bere ya Resulallah? Wê na ji were bêje eger we pêk anîn çi ji were ye? Wê herekî vêlakê dêwa. Wê herekî seyarekê dêwa. Wê lewê herekî mensibekê hikûmetê de dêwa. Wê lewê herekî wezaretekê selmênê eşîra wa. 12 kes in, 17 kes in. Wê çi dêwa? Peyxember aleyhissalatu vesselam dibêje, eger we ev tiştê ha pêk anîn, ha lekumul cenne. Cennet ji we ye. Diravê sozê dine Peyxember aleyhissalatu vesselam. Sozê dine. Dika bin hev cennet ji we bêjin bê yalla got ev tiştê kir xwe Teala wê cennet tiştê. Oo de xwe heta heta cennet dike. Cennet. Kaybettiye ji ber pêk bêne heta cennetê Xwedê mezin e. Ji ber ku îmana me bi cennetê kêm bûye. Em bawer nakin in wela cennet heye. Gelî bira. Gonha kurinekî biçûçik sikê diya xwe de. Zarok weke dibêjin di sikê diya xwe de ye. Go çê bibane, go çê bibane, te telîfonek ji wî kurkî re vekiribane. Te gotibane çira ya te ya tê derkeve derve. Tê tê derkeve cihekî dî. Ev cihê hanakê cihekî li gor sikê diya te Nayê wek bixas kirin. Te zikê diya xwe de fedayê te fedayekî bî santîm bî santîm e. Bere bibe seh santîm seh santîmî eger gilkî mezin bê. Tevd û ava tê de û tevd û xwîna ku tê de tê te jê berdî û tê derkevê dinyakê. Kevrik bi qasî zikê diya te. Tiştekî biçûçike mezin e. Çira wê bawer kî? Bawer nakî. Bawer nakî. Û dema got bixwaze tu bi zorê derxî jî qebûl nakî. Û ji dema jî ewelê got dikevê digrî. Çima digrî? Çima kurkê ha fitreta xwe dû cora kenê? Sual, sualek ji xwe bikim. Çima kurkê ha ewelê xwe got dikevê digrî, çima xwe got dikevê nakenê? Ji ber ku ev kurkê hanakê dev cihê xwe berdaye ew cihê ku ewidiyê de. Ew cihê ku weke dibêjin vê heyata xwe tewlîf heyata wî nake li gor wê çêbûye. Ji dema got wê heyata we imtiyazatê hanakê tu yê dibêjê bawer nake lê ku ew zanibe ku wê derkeve dinyakê weke dinya ev dinya ku vêce dibê bi nisbet zikê diya wî re nayê muqarenekirin wextê ku cê re bêje ku bawer kirbana ku bawer kirbana wê bi ha ana hem derxe ana hem derxe hê dahîva ew de bi zikê diya derxe ne waye vêce gelî birayê me bi awakî eqlî û bi awakî tefkîr û ne mesela ku gonek bêjin bê xeybiya xurafata xuzabelata tiştê veşartiya xeybiyatê misilmanaya bi eqliya misilmanaya vêca wêna bêne erîkî bi eqilê xwe de bifikire. Baş e dinya te zikê diya dinya te îro dinya te zikê diya me ye. Û axireta me axireta me ya ku Xwedê Teala wesfê wê cinet Qur'anê de dibêje cinetê de cinet wesfê cinetê di Qur'ana pîroz de dibêje weke wê dinya me bi nisbet zikê diya wî kiriye. Ji loma. Dibêje dê axir însan, hedîsa pêxember rast e. Axir însan ku dikeve cenetê de, ku dikeve cenetê de ku însanekî zerrek îman û behwerî dilê wî de heye. Mitqalu zerre min xerdel, min îman dilê wî de heye. Piştî ku ezabê xwe di cehenemê de dixwe, piştî ku ezabê xwe cehenemê de dixwe, ku dikeve derdikeve. Bê çîroka çîroka gelekî xweş e. Niha ne wextê ku yek bêjim. Divê dema ku derdikevê, çê dikevê cinetê de, divê ya Rabbî bes min ji cehenemê derxe. Min bixe cinetê de ekber weke di ekber weke di mezinbûnê nimetê ser min heme ku ji vî agirî derkeve. Dema ku ji agir derdikevê xilas kê, divê ya Rabbî min bigire devê dinyê cinetê. Wextê ku dikeve devê dinyê cinetê, hesa ehlê cinetê, divê ya Rabbî em bavêje pişt dîwarê cinetê. Tama insan weke dibêje her insan xêrê dixwaze. Ev insanê ha ê ku zirrek ji îmanê dilê wî de heye em Pêxember aleyhi selam selam dibêje dibê milkê wî di cinetê de qasî ê vê dinyayê du car e. Taban ayet ve aa maçlı çi bab çawa çi? Makul e? Aqil qebûl dike esel ku îmanet bi Xwedê were û îmanet bi cinetê. Ku îmanet bi cinetê hat maqûl e, çima ne maqûl e? Ma ne weye ku îmanet bi cinetê were walla êma em îro serê Xwedê insanekî ev cinete haya ku Xwedê Teala mehreke û mehreke ji qecbûra mere gelî bira. Yani niha ku ev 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 cinete ha ev tiştê ku Xwedê Teala ni'îme hat jî ku ji bo xatirê Tiştekî yanî weke dibêje şerek be em ê biaxî na wala neka însanê weke wan kesê tîror ew însanê irhabî ew însanê ku ku xelkê dikujin bê deqe ne berre cinetê em xelkê dikujin deqe ne bikine horiya nexêr cinet ne ji bo wilo ye cisrekî me heye deqe ne pê herre cinetê gelî bira cisrekî me heye ji misilmana re ê me dinyayê de deqe ne bikine cineta cineta axiretê ew cisr însanê çi ye? Ew cisir ji we tê xwestin, ew cisir ku in ava kir, ku in û vê dinyayê bixine cinet, bi taet û îbadeta Xwedê Teala û li gor li gor mefahîm û qiyemê Îslamê. Ne ku tenê xelkê bikuje xelkê bitirsênê. Îslam navê selam e. Ji bo wilo Pêxember aleyhi selatu weselam ji ehlê Medînê re got. Hûnê biya bikin, hûnê guhdariya bikin, hûnê destê we dirêj bê darê de û infaqê de û hûnê xêrê din, hûnê xêrê din. Hûnê piştgîriya bikin û hûnê min'a min'a şer ji bikin. Beramberî wê çi ji were ye? Beramberî wê ya ehlê Medîneyê ya ehlê Yethrib, beramberî wê ji were ye cinet. Gelî bira ehlê Medînê weke dibêjin wê soz dane Pêxember aleyhi selam. Soz dane Pêxember û weke dibêje dibê got tê de ku em ser soza xwe ne ya Resulullah û diva tiştê ku te ji me xwest ême em hazir in. Diravê di ulema dibêjin bê bey'at el-Eqebe ya duwa. Diya ewil me got ew 12 kesî hebûn. Weke dibêje dê Bey'at Eqebe vê carê wek me got 73 kes bûn û du pîrek bûn. Ew her du pîrekê hena kê ji kêm Nesîbe bint Ka'b el-Maziniye yek ji wan e. Pêxember aleyhi salatu vesselam heso stand û ehd stand. Lê belê di meqayîsê dinyayê de meqayîsê dinyayê de divê însan ihtiyatê xwe jî bisênê. Erê rast e. Sîqeta pêxember misilmana tê. Sîqeta pêxember aleyhi selam ehlê Medînê ew kesê ku bawerî pê anîn û hatine cebîna berî ku pêxember bibînin. Belê lê belê aniha pêxember wê derkevê wê berê Xwedê deverekê wê çê şûnekê divê ev wê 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 miletê xwe ehlê xwe jî eşîra xwe bin wiha jî wê de jî berdê ser esasê eno cihê xwe ê ku berê xwe bidiye dem weke dibêje dem em mene Misogere pêk hatiye rabû Pêxember aleyhi salatu weselam ji ve 73 kesê henakî Pêxember xwest ku 12 kesa bêje bineqîne. 12 kes li gor weke di malbatên mezin ê got Yethribê de. Her yekî bi vêje bê kefîlê kefîlê Pêxember aleyhi salatu weselam di nav miletê xwe de. Di nav malbata xwe de. Pêxember aleyhi salatu weselam dema ku berê xwe bidê wana kêm wê vêca vê soza ha û ew tenê bimîne wê vê soza ha nake wê pêk bêne. Û taban bêjne wa çi? Bêjne wa dibê ennuqeba. 12 kes in. Pêxember aleyhi salatu weselam ew neqandine en-nuqeba neh ji wanakê ji qebîla Xezrec in û sê ji wanakê ji qebîla Ews in. Gelî bira û pêxember ji wan re dibêje divê un un kefîlê xelkê xwe ne. Un vêce kefîlê xelkê xwe ne ji bo xatirê ev soza ku we bi min re da ku ev soza hanakê herê serî. Û dira bê xatir ji pêxember aleyhi selam dixwazin û divekirin. Taban dema ku me got me ku 73 kes hatin te dî pêxember pêxember bi wa her şeş kesê ew wir re wextê ku şandiye Mus'ab ibn Umeyr bi wa re şand. Û Islam nava de weke dibêje belav kir. Dema ku vegeran ev 73 kesê anakê Mus'ab ibn Umeyr bi wa re vegera weke dibêje Mekkê. Ware vegera Mekkê û vê carê ji bedela Mus'ab yekî tenê bûne 12 neqîb. Bûne 12 da'iye vegerana Medîna Munewwere. Gelî bira Qureyş bê hisa got sozek çêbûye. Bê hisa got tiştek navqebêna navbêna Pêxember aleyhi selam û xelkê Yesribê de çêbûye. Dirabûm piştî got soz xilas Pêxember vegera ev jî çûne nav nav ehlê xwe ê ku bara hatibûn û razan roja dîn Qureyş hatin ser ehlê Medînê digirtin. We çi kiriye we çi nekiriye? Çilo un ittifaqiyeteke û ahdeke û peymaneke bi dijminê me re çi dikin? We çilo bi Muhammed re dirûnin? Tedî cewasîsê ewlo xeber gandin. Elmuhim ê go vêce şiyar bûn Musulman neşteqlîn. Ê go vêce rabûn ê go razayî bûn ji muşrikên Medînê ê go bar hatibûn. Belişî û sonda û sonda xwarin wallahi û billahi û tillahi û wê ecê me tead Muhammed Muhammed re nekirine. Heta tu em dixew dina. Me Muhammed nedîtiye. Me ji ku Muhammed dîtiye? Taban rast bûn ew nacê bûn ew ji wan kesa bûn ê ku ne ji wan kesê 73 kesê ku weke dibê îman pêxember anî bûn lê belê ew jî mezinên mezinên weke dibê muşrikê Medînê bûn. Û yek ji wan ke Abdullah ibn Ubey ibn Selûl mezinê munafiqa. Rabû derket û ez got ehlê Mekê ku ku ez kefîl û ez weke dibêje bi ev ez sûd dixwim miletê me tiştekî wilo nakin û do heta şevî jî em razayî bûn. Tiştek nebû û kesek jî me nabû. Ne waye taban misilmanan li hevdu dibeyzand û dibeşişîn û êdî diwarê wilo waye. Û bi vê terîqeya gelê bira ev kesê hena kêm weke dibêje divê berê xwe piştî ku xilas bû berê xwe dane weke dibêje divê Medînê û vegerane Medînê û vê awayê hena gelê bira. Vê hena kê wek me got Pêxember aleyhi selatü vesselam hêlîna hêlîna cihekî nû ji xwe re çêkir. Weke dibêje dibê ew cihê ku pêxember dema ku derkeve Taif lê digera. Ew cihê ku pêxember dema ku eshabê xwe şiyandine Hebeşayê ku lê digera. Ew devera ku pêxember dixew de dît ku ehlê Mekkeyê bibine misilman û pêk werê. Li wê dê çênebû, li wê dê çênebû, li wê dê çênebû. Xwedê Teala weke dibêje dibê emela ha û ev weke dibê omîda ha nake Pêxember aleyhi selam di Medîneyê de şand. Û bû gava ewil ji gavên ji gavên hazirbûna Pêxember aleyhi selam got vêca koçber bibe û ji Mekkeyê herê Medîneyê. Hicra Pêxember aleyhi selam ya ku weke dibêjin lê ew hicra ku ulema dibêjin rûyê mêjûyê û tarîxê guhert. Çûna Pêxember ku berê xwe vêce ji Mekkeyê berê xwe da hicretê û berê xwe da Medînê rûyê tarîxê guhert ji loma jî misilman îro ew roja henakê roja çûna înakê ku ji Medînê ji Mekkeyê çû Medînê xiste roja tarîxa xwe. Rojna weke dibêjin tarîxa misilman e. Weke di tarîxa misilman e îro bi nisbet ji sala hicrî re ye. Heft qeş hicretê re û û bi nisbet beramberî wê ne ya mîladiye. Pêxember aleyhi selatu selam 13 sala 13 sala ji dawa İslamê di Mekkeyê de weke dibêje dibê dawa xwe neşir kir û dawa xwe weke dibêje dibê ji xelkê re got ji ehlê Mekkeyê re salê talî de dawa xwe weke dibê derxiste derveyî Mekkeyê û têkiyê wê nat talî de hat. Got ino ehlê Medînê weke dibêje dibê hazir bûn deqena pêşwazî û îstiqbala Pêxember bikin aleyhîsselatu wesselam di hicretê de. Lê ji hicreta Pêxember aleyhîsselam wê bimêne înşeallah beşê dua înşeallah di mûsimê werê de di heyva niha û pê de înşeallah em ê di wî wextî de em ê sîreta Pêxember aleyhîsselam berdewam bikin û em ê di hicreta Pêxember aleyhîsselam di wî wextî de em ê dest pê bikin înşeallah teala. Ya Rabbî Tu ji me qebûl kî taat û îbadetê me ya Rabbil Alemin. Ya Rabbî tu li mêjê me û rojiya me di vê meha Remezanê de ji me qebûl bikî ya Rabbil Alemin. Ya Rabbî tu xwenda me ji Qur'anê re û qiyama me di şeva de ya Rabbî tu ji me qebûl bikî ya Rabbil Alemin. Ya Rabbî tu me ji binivîsêne ji wan kesên ku weke dibê sukra wa ji agirê cehenemê hatiye parastin. Ya Rabbî tu dê û bavê me efû kî. Ya Rabbî dê û bavê me efû kî. Ya Rabbî tu nexweşê misilmana şifa kî. Ya Rabbî tu zarokên me û malbata me li dînê we vegerêne ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî tu miletê me yê Kurd hîdayet bikî. Ya Rabbî tu miletê me yê Kurd hîdayet bikî. Ya Rabbî tu xortê me li dînê we vegerêne. Ya Rabbî tu teşedudê û teterrufê û tîroriyê tu dûrî miletê me bixî û tu miletê me jê paqij bikî ya Rabbil Alemîn. Wa aqulu qewlî hada wa estagfirullah li we lekum wa sallallahu wa sellem ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.